Navê min Ebdulbaqî ye, bavê min Mihemed e, neseba min kalkê min Elî ye. Tewelda min heftê Hizêranê 1942, emrê min 80 sal hebkî û çend roj ye. Min li îptîdaiyê xwend li a Rîfî. Ev sê çar medrese tune bû, talî em çûn Rîfiyê. Di wê çaxê de sefê ewel di da gelek înqîlabat li Sûrî çêbû. Şîşeklî û Husnî Zeîm û û Muhsin Berazî giş me hero neşîdê me şiklek bû ji ruesa. Di sefê çara de ez seqitîm. Bela me erebî fêm nedikir. Ya wextê sala di erebî min baş zanîbû, ez tim ewel derdiketim di medreseyê de. Heya sefê niha. Piştî niha tune bû sanewî. Ez çûm Helebê. Sanewiya Ebdurehman Kewakibî. Ebdurehman Kewakibî alimek e û lawê qazîkî kurd e Ebdurehman. Kitêbnî wî hene, Tebaa el-Îstibdad, dewletê diktatorî naxwazin derbas be ji ber ku tebîeta wan xuyanî dike. Piştî wê ez hatim xwe neqiland Qamişlo. Sê çar meha li Qamişlo mam. Xwedê ez ez necihîm wê çaxê wextê Wehdê bû, wextê Ebdulnasir. Di 56a de mecellat Misrî dihatin, kitêb dihatin ê ê jê diwen kutub ceyb min dixwend yanî. Piştî wê ez we meşî bekalorya ser ez çûm Şamê. Musabeqa cemarek miqedema ez necihîm. Ez ji ewail bûm. Ez necihîm û perê min çêbû hîn azib bûm. Min kitêb dikirî. Xisûsî kitêbê ê felsefê, ê ilm nefs, ê ilm îctîma, edeb erebî yanî kêfa min ji wan dihat. Hêdî hêdî min ji xwe re çî kir. Wextê îca ez bûm muderis hebkî pere zêde bû min kitêb kirî. Ez çûm Cezair yanî el şerqî Cezair bû. Wîlayetek jê re digotin Tibisa, muhafeze jê re din wîlayê. Ez çûm Wehran, xerbî Cezair ji bo sê çar kitêba. Meselen ser ilm îctîma hebû, ser ilm nefs hebû, ser felsefê hebû ez çûm wê demê. Yanî ez pirê kitêba min ji Cezair kirî. Min hinek ji Şamê kirî û hinek ji Helebê min kirî û hinek ji ji Qamişlo min kirî û hinek min ji Cezair kirî, hinek ji Tûnis min kirî, ez çûm Tûnis, hinek min ji Lîbya çûm Lîbya jî. Ez dixwînim e, ez dixwînim xisûsî ê ilm nefs û xaseten ez dixwazim yanî xidmetkê ji miletê xwe re bikim. Ev ev propaganda ê ku Dijminê Kurda çi Tirk bin, wek divê diayê jêr dên diayê remadiyê çêdikin, gelek Kurda diêşînin. Ez dixwazim red bikim ser wan re. Û tarîxa Kurda dişewihînin, tarî dikin ku Kurd ne tiştek in. Halbikî Kurd di Bîlad-i Rafideyn be çi Somerî, Somerî anha em zimanê wan dixwînin peyvê kurdî ne. Yanî du beşê kurdan e. Di du ne. Yek jê Qefqasî ne wek Someriya û Hindo-Ewropî. Ê Hindo-Ewropî heye. Zimanê me anha xalibiyê wê zimanê kurdî xalibî Hindo-Ewropî ye. Bes esas berî 9000 sal, 10,000 sal çîk bû. Qefqasî bû. Ana zimanê çîk ê? Zimanê Someriya meselen keç, peyva keç, lo, lê, çiya, ceh ev giş ne Hindo-Ewropî ne. Wana Qefqasî ne wek musteşriqê Fransî Masînon dibêje erê zimanê Kurdî Hindo-Ewropî lê bes pir pirs hene ne Hindo-Ewropî ye û xebera wî ye. Qefqasî ne. Ew Corcî meselen peyva dê dê li Corciya heye. Bes di Hindo Ewropî dê Mother meselen ew Muta ew Mother dê tune ilim di zimanê Kurdî û ê Corcî. Yanî esas çî tarî tarî meselen divê light bi Hindo Ewropî bes bi Kurdî Somerî ya. Yanî ê hesasê hezara û ê ê hurûf danîn xetê mîx ê mismarî somerî somerî ji kalkê kurda ê kevn in ha. Tesîr li min kir Xwedê yanî ca min rehma Xwedê lê be gola û em li ser xetê bûn. Gundek heye jê re dibên Herimşidat. Got eskerê Tirk wextê çûn Şêx Seîd. Trên nedigiha Mêrdînê, îca peyatî dimeşiya. Got hewdê avê ê heywana got me av ji wan re dadikir wek heywanan vedixwarin. Digot em herin Şêx Seîd û Kurdan bikujin em ê bên we jî bikujin. Wê çaxê dilê min bi ser Kurdîtiyê ve bû ji 56an de. Min got divê tişkî me re ji miletê xwe re bike. Xwedê pirê wan felsefê ne û ilmi nefs e û ilmi nefs el îctîmaî ye û hinek ilmi cemal heye. Kitêbê kurdî heye ji berî mîlad, berî mîlada Mesîh. Yanî eslaf el kurdkî ne. Eslafê wan meselen eslafê ewil ê ewil kî bûn? Evana kûtî bûn, kûtî û lolo û soparo evana eslaf bûn. Erê hinek unsirî weke Suhêl Zekar dibêje Kurdê Sûrî hatin wextê Şêx Seîd. Halbikî kûtî berî mîlada Mesîh bi 10,000 sala li Kurdistanê bû. Kurdistan ji Behra Spî heya Xelîcê Farisî û ji Xelîcê Farisî heya Çayê Ararat heya Çayê Ararat ev e Kurdistan e. Piştî min nexwendin van kitêba min dî esnafê Kurda yanî esnafê Kurda kî ne? Ê ewil kûtî ne. Û lolo ne. Û evana li Erbîlê, ma Erbîlê bûn, Kerkûk, ma Kerkûk, evana. Û û Manî hebûn, Manî. Û Xalidî hebûn çayê li Wanê. Rîwayat hene ev ê Necîb Mehfûz baş xwendine, Qesrişoq, Sekeriyê û Mîramar û Beyn el Qesrên û Vana min dixwende. Heye Kurdistan, El Kurd we Kurdistan ê Arşak Sêferstyan e. Gelkî baş û gelkî çîk e bes wextê tê ser erdê Kurdistanê Wan û Mûş dibe cîbal Ermênya. Yanî unsuriyet zora wî dibe. Tevgê teqedumî û baş jî unsuriyet zora wî dibe. Nabêje. Û kitêbek baş min xwend yekî doktorkî Misrî doktorkî ê tib e Camia Mûsilê derisand. Sala 1990 kitêbek teb'e kir danîbû El-Ekrad Yetamel Muslimîn. El-Ekrad Yetamel Muslimîn. Erê dibêje çi xwendî e dibê lil Kurdî qeziye. Îza Qulna qeziyet el-ekrad lenzaece el-furs wenzaecet el-îttîhad Sovyetî wê çaxê temek çap kiriye 1990 wenzaecet el-îttîhad Sovyetî yani erdê Kurda cenûbê qibleyê îttîhad Sovyetî wenzaece el-etrak wenzaece el-unsuriyûn el-ereb ve îza لم نقل الحقيقة نكون قدسنا العدالة ويعني ظلمنا الأكراد وجا قارا كردات قيد الجامعة موصلة بو يك تني كرد هبو طب دخوند يعني غالبي كرد بون يك تني دخوند بس مستشفيات ومستوصفات ايه موصلة سير بي كرد بون سير بي كرد بون ji ber feqîrî. û nezanî û cehil mane yetam in. Dibê eleysu yetama ev taliya yetama ye. Yanî her kes tê û bi çilma qalê dixê. Ê lê bes anha neman yetama. Anha mezin bûn yanî karin li ber xwe bidin berê zaro bûn yetam bûn. Katibkî pir hêja ye Fehmî Şenawî. Ummetil Cîbal Qala wî dikin, qala Waşokanî dike a serê Kehniyê û Hûrî û Mûytanî wan çaxa berî 9000 sal li wir bûn qal dike. Min hinek ji manîfesto xwe xwend ê muceledê dida û ez ê dibêjin muceledê 50 baş ez ê bixwînim û bi Xwedê serokeke û Ê min di qenaeta min de guwer nekira lazim rava bi sewrê. Tevge sewre jî yanî weke tarî bû, nexuya bû. Tirkiyê di Hilfa Atlasê de bû, qewaidê newewî heye Tirkiyê de û Amerîkan nerîna li Tirka dinerîn ku dost be. Cêşa wan cêşa didda di Hilfa NATO de ye. Tevî hawî rabû yanî berxwedan çêtir ji rûniştinê. Tevge Tirk demar çêkirin, 2500 gund şewitandin, gelek miletê Kurd kuştin. Burjuwaziya Tirkiyê ji wexta Atatürk, Mistefa Atatürk heya anha ev karê wan e. Divê tu milet tune ji xeynî Tirkî. Cerîda milet a Wek erebî dibê natiqa bi lîsan Atatürk. Du îza raeyte şexsan we seelte an irqehu feqale ena kurdî feftiq fî wecihî. Tu bala xwe bide. Bala xwe li unsuriyetê bide. Tevgî Atatürk mutenaqeze bi nefsa xwe. Wextê çû Erzurumê sala 1919 got kurd û tirk birê hev in û hiqûqê kurda wek hiqûqê tirka ye. Bi derewa. Ji ber çawa bi derewa? Ji ber piştî Kurd alî wî kirin, şerê Frensa û şerê Îngilîz û cemhûriya xwe çêkir, got Kurdistan mir. Wa me tirbek jêr çêkiriye ser çiyayê Ararat. Hewlo ev e Atatürk. Mûsa Enter wextê got Ew jî katibekî zane bû, muhamî bû. Goya bû Atatürk gotî heqê Kurda heq e. Sê ro derbas nebûn wî kuştin. Mît wî kuşt muxaberat. Yani ez çi çi bêjim yani. Burjuwaziya Tirkî werê ye. Yekî Kurd mentiqa Bismil navbêna Diyarbekir û Mêrdînê xwe dizan. Ev bi erebî dibê xesel dîmax. Wek Be'sîya digot Ummetun Erebîyetun Wahîde Zatu Rîsalet Xalîde ka Rîsale Xalîde çi yî Xwedê zane çi yî. Dixistin serê şevî bê wilo. Îca got were bêje kem ena ekûn seîden yewme en ekûne tirkîyen. Ez tirk im, benim tirk, baba tirk, mama tirk, tirk oxlî tirk. Îca ez avêya kem ena ekûn seîden yewme en ekûne tirkîyen ez nizanim bi tirkî. Ban lawikekî kir ê îptîdaî bû. Yani îptîdaî emrî 12 sal. Feqîro xwest bireve got zikê min dêşe got got îcbarî tê bêje. Rabû got kem ekûne seîden yewme en ekûne kurdîyen. Rasen wî terd kirin ji medresa îptîdaî û teslîmî mît kirin û hîn vedigere û kuştin, tesfiye kirin. Yani negotin zarok e, emrî 12 sal e, ne mesûl e. Ji ber ku mesûliyet çi îctîmaî be, çi hikûmî be, divê yek hur be û bi aqil be. Ê viya ne hur e û ne bi aqil e. Ew çû wî kuştin. Îca burjuwaziya Tirkî ev bû. Tansu Çiller reîsê wizara a Tirkî digot, Hek dewleta Kurdî çê bibe, li Zîvê em ê şerê wê bikin. Û burjuwaziya Tirkiyê digot, zimanê Kurdî 400 pirs in hew. Halbikî zimanê Kurdî zêdeyî milyonek pirs e û wek dibê min exna lugat li alem. Û Kurd hene ji 100,000 sal a û di Kurdistana xwe de ne. Tirk berî 1000 salî li Tirkistanê bûn, Tirkistana Sînî. û Tirkistana Rûsî û Tirkmanistan jorî Behra Qezwînê yanî mêvanê vê mentiqê ne û Kurda wan qebûl kirin mêvanî û ca ana Kurd bûn xerîb û bûn Tirkê çiyê û ew bûn xwediyê mentiqê û xwediyê çîkê. Ê bi Xwedê ez dixwazim Kurd bigihên heqê xwe wek wan wek her şeab. Xwedê Hadî El Elewî doktorekî mezin ê Iraqî ye û camêr berî bimire niza ana mirîye ne mirîye Iraqî ye. Dibêje ji qiyada Kurdî a Başûr dibêje heke ez mirim ez recayê dikim hûn min li Kurdistanê veşêrin. Û bi Xwedê ne korş. Ne Kurş û ne Atatürk û ne zariya Atatürk û ne kesek karib miletê Kurd. Miletê Kurd qerqeşendî go berî hezar salî go lew tewehede el Kurd lefazu fil erd lefazu fil erd yanî û Karl von Moltke marîşalê Almanî reîsê erkan ê cêşa Xeryûm ê di da sala 1905 got lew tewehede el-ekrad lema istata'et ey quwwe fil alem en teqdî aleyh û a xîtam em ê bêjin şe'bun de'aimuhu cemacîmu weddemu tetehettemu dunya wela yetehettemu ev ya Mihemed Mehdî Cewahirî yanî bera xewna nebînin miletê Kurd namire û xisûsî anha di esrê tehrîrê û esrê şuûba ye.